Piştî erêkirina civîna sêmîn ya Meclisa Damezêner ya Sîstema Federalîzma Demokratîk li Bakurê Sûriyayê ser her du yasayan, hilbijartin û yekîniyên îdarî, Komîta Cibcîkar ya Meclisa Damezêner ya Sîstema Federalîzma Demokratîk li Bakurê Sûriyayê bi komisyona bilên ya hilbijartinan ve civiya ji bo hazirtiya van hilbijartinan. Civîna me îro li ser esasê ew qanûnê yê hilbijartina û qanûnê teqsîma îdarî ya got di 27 û 28 meha derbasbûyê ve me di Meclisa Damezrîner de erê kir. Ji bo ku em têxin pratiqê û dest bi karê hilbijartina bikin, desteya ya hilbijartina, mufawadiya hilbijartina laiha tenfîzî amade kirî ji bo em çawa têxin pratiqê de. Ji bo pêkanîna hilbijartina çi pêwîstin, pratikî çi pêwîstin li ser vana me dest bi nîqaşê kir. Ji aliyê xwe ve hevseroka komisyona bilên ya hilbijartinan anî ziman got piştî erêkirina Meclisa Damezrîner ya Sîstema Federalîzma Demokratîk li Bakurê Sûriyayê ser yasaya hilbijartinan me weka komisyona bilên bi Meclisa Damezrîner ya Federalîzma Demokratîk dest bi guftûgoyan kiriye li ser xalên yasayên hilbijartinan. Em wekû Komseriya Bilind ya Hilbijartina piştî erêkirina wêna me hazirtiya perspektîvên vê zagona hilbijartina kir. Ev îro sê roçar roçê bû em li ser wê kar dikin, hem em mufawadiya kantona Duzîrê him jî ya kantona Efrînê me li ser wê kar kir. Îro em li vê derê dicivin me ev perspektîv anîn em li ber heyatên fîzî ya Federasyona Bakurê Sûriyê me anî ji wan him li ser nîqaş bibe him jî li serê werê erêkirin ji bo li ser wî esasî em karê xwe dest pê bikin. Tê zanîn got dema destpêkirina hilbijartinan di 22 Eylûlê hatiye dest nîşankirin û ev hilbijartin û eşkomîna dest pê bike. Dara berekat, Kursatê News, Qamişlo.